Yanî Kurd çi dixwazin? Miletê din em bêjin xwediyê çi bin, Kurd jî wê yekê dixwazin. Ji wî zêdetir tiştek tune. Kurd miletek gelek mezin in. Rojhilata Navîn miletê ku herî zêde nifûsa wan pir bû û axa herî zêde, coğrafyaya herî zêde di destê wan de bû Kurd bûn. Yanî em bêjin hîna beriya ku birayên me yên Tirk li vira bin, ji Azerîcan Bercanê bigire te dê em bêjin ji paytexta Azerbaycanê ji Tebrîzê bigire derbasî Gencê ve, ji Gencê dakeve were em bêjin alî Qarsê anî wê çaxê hebû. Ji wê derê dakeve were Diyarbekir, Ruhayê, ji wê derê here em bêjin Musulê, ji Musulê dakeve Erbîlê, Kerkûkê, ji wê derê here Kirmanşahê, ji wê derê here Hemedanê, dîsa ji wê derê derkeve Tebrîza Îranê. Coğrafyaya gelek mezin Kurd serwer bûn, mîrekiyên Kurdan hebûn. Îro Kurd ketine, miletên din çi dixwazin, Kurd jî wê dixwazin. Ya îro di dinya hemdem de rastiyek heye. Yanî îro Kurd miletek ketîne. Bi taybetî şertên Kurda tu dizanî em bêjin şertên Kurdên Tirkiyê yên Başûr yên Rojava nabin wek hev. Îro di şertê îroyîn de tiştê mesela em ji bo Tirkiyê bêjin carê berê her yekê yanî divê li Tirkiyê di destûrnameya Tirkiyê de wek Kurd wek miletekî cihê xwe bigirin ya di jî Kurd wek miletekî li dera ku nifûsa wan piraniye li ser axa xwe bikaribin xwe îdare bikin. Ev e mesele. Di wê çarçoveyê de ye û statuyek Kurda wê ye. Mesela Kurda mesela statuyê ye. Heta ku statuyek Kurdan nebe, heta ku statuyek zimanê Kurdî li vî welatî nebe wê neyê hesibandin. Ew ê ti kes rûmetekê nede zimanê Kurdî jî nede Kurda jî. Wellahî mesela herî mezin a Kurda mesela asîmîlebûnê ye. Heyf û mixabin ku kelehên zimanê Kurdî gundên me bûn. Niha îro li kelehên zimanê Kurdî jî Em dinêrin bala xwe didinê ku Kurd, zarokên Kurda bi Tirkî dipeyivin. Ev yanê şikesteke gelek gelek mezin e. Ji bo vê yekê barê herî giran dikeve ser ronakbîrên Kurd, ser siyasetmedarên Kurd. Divê Kurd, evên ku piçekê haya wan ji siyasetê heye, berê te dî em bêjin mesela bawermend, misyonerên em bêjin Xrîstiyan, misyonerên misilman jî yanî misyoner, ji her kes misyoneriya dînê xwe dike. Çawa te dî diçûn li gund bi gund digeriyan, Îro jî bi wî awayî divê yan misyonerên zimanê kurdî hebin, herin bi gund bi gund li kurd li gundan bigerin, bi civata kurd re, bi em bêjin mezinên gundan re rûnên bicivin û li bajara jî, li gunda jî, li navçeya jî li her derê vê yekê bikin çimkî zimanê kurdî gava ku mir kurd jî mirîne yanî. Eger miletek hebe Bi zimanê xwe ye. Miletek ku zimanê xwe winda kir ew êdî pûç e. Hebûna wî tiştekê li rûyê dinyayê îfade nake. Perçeyê miletek din e. Malbatên Kurd divên bi zarokê xwe re bi kurdî peyvin. Çimkî zimanê kurdî zimanek qedîm e, zimanek fireh e, zimanek medeniyetê ye. Eger zarokekê ku bi kurdî bizanve hê bêtir, hê rehettir bi îngilîzî, bi tirkî, bi zimanên din dizane. Ji ber wê yekê yanî Kurd divê bi qîmeta zimanê xwe bizanin, ev vî zimanê qedîm biparêzin. Yanî çimkî gava ku tu bi kurdî dizanî tu rehetî îngilîzî hîn dibî. Tu bi rehetî em bêjin almanî hîn dibî, bi zimanên dinyayê tu hîn dibî. Ji sirf ji bo vê yekê be jî, sirf ji bo vê yekê be jî divê kurd zimanê xwe biparêzin. Malbatên kurd jî di mesela ziman de bi ti awayî divê gav bi şûnda navêjin. Pêşî zimanê kurdî. Zimanê me hebûna me ye yanî.